Hêvîdar dema te xweş be. Ev parêzname li kîjan saziyan tên xwendin, sîstema xwendinê çawa ye? Her ji çend rojan tê xwendin? Kerem bik weşan batê. Dema we xweş bê Aras û hemû kesê li Rûnayî TV temaşe dikin. Ev roja çaran e û roja dawiyê ye ku parêznameya manîfestoya şeşemîn ya ku Rêber Apo bi destê xwe û bi hestê xwe nivîsandiye. Ji xwe em ji bîr nekin ku Rêber Apo ji salên kevnar de ev zîndan veguhezand cihê perwerdekirin û pêşxistinê. Derdora em dikarin bêjin 55 manîfesto û pirtûkên xwe yên parêznameyê hene û herî dawî di Banga Aştî û Civaka Demokratîk de dîsa manîfestoya şeşemîn da çêkirin. Ji bona wê jî herî dawî meselen em dikarin bêjin xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî xwestin vê yekê de bixwînin, lêkolîn bikin, pêkanîna wê pêk bînin û ji bona wê jî ev çar roj in li Akademiya Civaka Demokratîk ya bajarê Kobanê hevserok, rêveberiyên saziyan her carê grûpek tê vê derê perwerdeyê dibîne. Roja çaran e ya dawî ye bi awayekî xwendin dixwînin û şiroveya wê tê kirin. Niha ji bona ku em berferehiyên vê perwerdeyê ya ku tê dîtin bizanibin bi me re ye Rêveberiya Rêveberiya Kongra Star ya navçeyê Şêranê ya girêdayî bajarê Kobanê ku ew jî bi xwe di nav perwerdeyê ye. Hevala Nadiya destpêkê silav ji te re. Perwerde bi çi rengî derbas dibe? Çiqas girêdanbûnekî we bi vê parêznameyê hîn bêhtir çîbû? Serokatî ji xwe di destpêkê de gotibû divê lêvegerînek ji bo parêznama pêncemîn çîbû, herî dawî jî ya şeşan derxist. Çiqas yanî barê we hîn zêdetir giran bû? Çiqas hîn girêdanekî we bi Rêber Apo re çîbû? Rastî ji bo paraznameya şeşemîn belkî bi salan e me tekoşîn dikir me heta ku em agahiyekê ji Rêber Apo bigirin û hîro jî em manifestoya şeşan dixwînin ji bo me xwe serkeftinekî pir mezin e. Rastî Rêber Apo di manifestoya xwe de gelek tişt anîne ziman e. Di gerdûnê de bigire heta şexsê însan îfade kiriye. Taybet bûyerê ku li mirovahî de hatine çêkirin. Her tişt îfade kirî û her tişt jî daye naskirine. Rast e, tu dibêjî bar giran bû, bar giran e. Ji ber ku em behsa civaka demokratîk bikin, behsa komînan bikin, behsa wekhevî bikin, behsa edaletê bikin, wê demê li pêşiya me jî barê pir giran hene. Sîstema dewletê heye, sîstema yeknetew heye. Vana jî dêlin ku projeya netewa demokratîk bi ser nekeve. Li ser vî esasî rastî jî Rêber Apo pir zelal Rê û rêbaz zaniye ku heta ne ji bo tenê em bêjin gelê Kurd, ji bo tevahî civakan rê û rêbaz vê manifestoyê de diyar kiriye ku heta em kanibin vê pêngavê kanibe bi rê de bibin. Li ser asta cîhanê tevahî, li ser asta pirsgirêka gelê Kurd ku gelê Kurd tê re derbas bûye di dîrokê de heta roja îro, pirsgirêkên gelê Ereb ê ku tê de hatine jiyîn, Pirsgirêka tevahî kesan tê de jî îfade kiriye. Li ser vî esasî ê ku ji me tê xwestin rêxistinkirin, perwerde ku em dikanibin xwe di vê manifesto de hîn bîtir kûrtir bikin ku em dikanibin pratîkî emelî jî rûyê erdê pêk bînin. Hûn wekû jin hûn ê çawa karibin destê Rêber Apo xort bikin vegotina jî hatibû kirin. Rêber Apo ji bo tevahiya jinan kedekî, têkoşînekî pir mezin da meşandin. Ji bona wê hûn ê çi bikin? Rastî a herî ji bo me perwerde ye ku em dikaribin hîn bîtir xwe weke jin perwerde bikin li ser esasê fikr felsefa Rêber Apo. Rastî jî Rêber Apo gotiye ku jin azad nebe civak azad nabe û behsa jin di dîrokê de dike çawa jina ku komînal bû, jina ku tevahî civak li der dora wê bû piştî ku mafê wê ji dest tê girtin ku civak jî belav dibe, desthilatdarî pêk dikeve, qirkirin tê çêkirin, wê helwesta me jî va be ku heta em dikanibe civakekî demokrat û azad bidine avakirin, wê kar û xebatê me jî va bin û rêxistina me jî wê va be û dîsa jî rastî jî ji bo em hîn bîtir dixwazin agahî ji Rêber Apo bigirin, hîn bîtir ku em dikanibin hîn xwe tê de bibînin fikr û felsefa wî de ji bo me gavekî pir mezin e, taybet jin. Rastî jî jinê pir tekoşîn kir ku heta kanibe agahiyekê ji Rêber Apo bigire û vaye jî destkeftî ne. Ji bo me destkeftî ne. Ji ber hedef û armancê me hene weke jin ku heta em armancê xwe jî pêk bînin ked û xebat gerek e. Herî dawî ez bipirsim dema tu vê pirtûkê win dixwînin bi hev re her tîpek di nav yanî em bêjin tu dibîsî di pêş çavê te re derbas bê çi hestê jiyan dikî? Rastî ji bo me hestê pir mezin in. Ji ber tu bi salan e kar dikî, tu salan e xebatê dikî ku tu gava tu agahiyê jî digirî tu xwe têr dikî ku tu kanibî hîn bîtir xwe rêxistin bikî. Yanî ji bo me rastî jî pir yanî em nikarin wesfê bidin vê gotina ez dûm dibêjim. Yanî ji bo ku heta em Rêber Apo agahî digirin rastî tekoşîn pir tê kirin û ji bo me jî yanî va manifesto dibe esas yanî esas e. Û rastî jî Rêber Apo pir felsefî Û heta xîtabê xwe, xîtabê me kiriye, rastî girîngî daye ku heta em dikanibin xwe tê de bibînin. Rêbazê uslûbê manifesto de jî. Yanî em xwe tê de dibînin. Gelek spas, serkeftin bî. Spas ji bo we û ji bo temaşevana jî. Sax bî. Belê a rast ji xwe dema ku her yek pirtûkekê dixwînê li xwendin û zanabûnê derdikeve, li perwerdê derdikeve, taybet ku manifestoya parêznameyên Rêber Apo be çiqasî bi hestên serbilindî, çiqasî bi pêşketinên nû di kesayeta xwe de hîs dike. Lê wê çawa be dema ku Rêber Apo rû bi rû bibînin hîn bêhtir wê hêzeke mezin ji bo hemû gelan Bê avakirine ji xwe di roja îro de jî bi riya vê yekê jî perwerde û pêşxistin ya bingehîn e ku kar û xebatê di saziyê xwe de dikin piştî ji vir derkevin ji bo endamê xwe yanî va agahiyê ku girtine derbasî saziyên xwe bikin civakeke wek hev biratiya gelan projeya netewa demokratîk ya ku di roja îro de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê jiyankirin li Sûriyê bi tevahî em dikarin bêjin projeya hane Bi serketî ya ku wekû şewqekê dayî cîhanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye, projeya netewa demokratîk e, biratiya gelan e. Ji bona wê jî hîn bêhtir xelkên tevahiya pêkhateyan li gotin û zanabûn û pirtûkê Rêber Apo xwedî derdikeve û her wê bendewarê dîtina Rêber Apo bine. Belê Hêvîdar gelekî spas ji bo te silametî bijî em dizanin tenduristiya te ne gelekî baş bû tevî vê jî te karê xwe berdewam kir spasiya te dikin spasiya mêvana te jî li ser van agahiyan dikin her hebî.